Bînerên Ajansa Xanî, ez nahiya Şelazê me. Behs li wê yekê tête kirin ku gaza spî dê li vê deverê evro dihête dabeşkirin. Ez ê zanyariyên zêdetir li ser dabeşkirina vê gazê ji rêvebera nahiya Şelazê Rizgar Sarkî werbigirim da bizanim çi gazek e û bihayê wê çend e û dê çend lîtir li vê deverê hêne dabeşkirin. Mamosta eger ji kerema xwe kerem ke ev êrê. Spas bo vê delîvê. Ev e cara çend e li vê deverê gaz tête dabeşkirin û dê çend gaz ser hawelatiya hête dabeşkirin? Belê bi xêr bên. Helbet ev e bû cara sê ye gaza spî li sinûrê navçedariya Şêlazê tête dabeşkirin. Belê. Çend beriya nika çend lîtir bûn niha çend lîtir in? Qonaxa yekê bû her serok xêzanekê 200 lîtrên gazê hatine dabeşkirin. Dîsan qonaxa duwê jî bi wan genc û lawan bû. Evên pirosa hewsergîriyê pêk înaye û hêjta nehatine tomarkirin rêveberiya rêxistinê pilêtên ahên xwarinê. Bi wana jî qonaxa duwê her serok xêzanekê 200 lîtrên gazê tatîne geheştîne hawlatiya û evro jî bo qonaxa sê ku her serok xêzanek dê 100 lîtrên gazê wergirîtin û ez şêm bêjim bo vê qonaxê pitir 9000 heger ez ê xelet nebim 9221 serok xêzan dê mifadar bin ji vê qonaxê jî ku her êk dê 100 lîtrên gaza spî wergirîtin. Onsa buhayê vê gaza spî dê çend bîtin? 25 hezar dînar in. Nek nahiya Şêlazê belku sertaserê qeza Amêdiyê dîf ew zanyariyê digeheştîne me. Belê. Mamosta ez pisyarê wê yekê bikem. Hîn dê hewldan salê da bihê da jî ku ev tişte berdewam bît ev xizmete bo xelkê deverê. Helbet hikûmeta Herêma Kurdistanê bername û plan û dîf ewan îmkaniyatên berdest kêmtir xemî nekiriye û naket û anehiya Xwedayê mezin dê ev bo salên dahatî da jî dê ya berdewam bîtin. Ji ber ku devera me devereka çiya ye, rêjeka zora befr û barana lê dibarît û sermayeka dijwar e. Ji ber hindê jî hikûmetê têbîniya evê çendê kiriye û bû cara sê ev e gaza spî ser hawlatiyên şerefmendên evî sinûreyê tête dabeşkirin. Gelek spas mamosta Rizgar dest xweş bî. Binên ajansa Xanî wekî rêveberê nahiya Şêlaza amaje pê kirî ku ev e cara sê ye li sinûrê qeza Amêdiyê gaza spî tête dabeşkirin lê carekê 200 lîtir bûyîne cara duyê jî li ser wan bijîn serok xêzana bûyîne evên şinî zewac pêk înay cara 300 lîtrên gazê li sinûrê qeza Amêdiyê dihête dabeşkirin.